Dibê rojekê wilo behsa Behlûl dikin. Behlûl yanî yekî qencekî Xuda ye. Lê belê ji ber ku gotinê wî, hal û hereketê wî hemû rast in, êdî milet wî behle, jê dibê Behlûl wî behle dihesibênin. Lê rastî ye yanî. Tu rastî, tu li ku dirê tu rastiyê bimeşênî, xelk wê navê dînîtî û behlûltiyê û ehmeqîtiyê wê bi te ve bikin. Divê rojekê yekî zengîn, sultanekî, padîşahekî ji vî Behlûlî re dibêje dibê ey Behlûl, dibê ana ev saltaneta min, ev qiraliyeta min, ev serweta min hêjayê bi çi qasî ye? Yanî qîmetê wî, degera wî çi ye yanî hêjayê bi çi ye? Tu dibê ev saltanet, ev rutbe, ev meqam, ev textê min, ev saltaneta min, ev sermaya min, ev serweta min hêjayê bi çi qasî ye? Behlûl jê re dibêje dibê ev serweta te, ev qiraliyeta te, ev padîşahtiya te ne hêjayê bi tirrekê ye. Mesela rastiyê dibêjî. Ev qiraliyeta te, ev saltaneta te, ev rutbê te, ev serweta te, ev meqamê te, ev zengîniya te, ev xezînê te bê çî te heye ey qiral û padîşah ne hêjayê bi tirrekî. Allah, got wilo dibêje adis dibe sîgorta serê wî tabêje. Diqeherê, xwe dixeyidênê ya dibê tu heqaretê li min dikê. Tu çawa wilo ji vê seltenet û û rutba min û mezinatê ez qiralê vî welatî me, sultan û padîşahê vî welatî me. Tu selteneta min tu dibê nehêjayê bi tirekî. Tu wê wilo kêm dikê û piçûk dikê. Tu henekê xwe pê dikî. Ya guhane te ne ji min pirsî. Tu ji min dipirsî, ê ez jî wê wê dibêjim. Zanebûna xwe ez wê dibêjim. Tu ji min dipirsî ez jî halo dibêjim. Cewab ev e, tu dixwazî qebûl bike, dixwazî qebûl neke. Saltanata te ne hêjayê bi tirek ye, dîsa dibêjim. Fêm nekir, ê ehmeq e. Erê bûwe sultan, lê hema bi sultantiya xwe û bi serwet û mal û zengînî û serwet û xezînê ve çavê wî tenê dibînî. Heqîqeta fêm nake. Qelbê wî ji heqîqetê rê kor e, çavê wî ji heqîqetê rê kor e. Ehmeq e, bûwe sultan lê nebûwe însan, Rebbê xwe ji bo ku nas nekiriye nizanê çi dibêje. Xeyîdî. Êdî Xuda jî Xudayekî mezin e. Rojekê ji roja ev sultan Xwarinekê dixwê û êdî xwarin tê de nava wî qolincekê digirê û xwarin tê de asê dibê. Ne karê herê tareta piçûk ne karê herê ya mezin. Tê de asê bûa û nava wî nepixiya û kur û nakê nikarê herê tuwaletê. Hedan û tebata wî jê nayê. Qar qarê wî ya û bar barê wî ya. Here ser textê xwe yê sultantiyê, herê ser textê zêr ji çirê ya, herê nav xezînê xwe ji çirê ya, piştî ku nava wî qolunc û sancû bê. Hawara zengîn e, textorê bajêr hemû emir dike divê textora bênin hekîm û textora bênin bila dermanekî bidine min ku ez karibim herime tuwaletê xwe rehet kim. Kî textorê tê dermanekî jê re çêdikin wî dermanî dixwê dibê belkî ez bê baş bibim ew derman jî feyde nake. Ê ew jî tê de ma. Ew derman û şirûb û geyayê ku xwarî ew jî tê de ma. Ew jî tê de ma asê. Textorê dî yekî dî, textorekî dî, ew çênebû yekî dî, ew çênebû yekî dî, kî textorê gotê her kesekî ji xwe re dermanekî çêdikin û di dinê de wa dermana jî dixwê ji xwe îdî yekcar. Ji xwe berê Nava wî nepixî bû asê bû. Îdî wa dermana jî ketine ser dîdî yekcar hindik mabû got bipeqê. Hewara vir de wê de çare nîna. Taliya talî yek jê re dibê Xwedê got ne Behlûl ji te re carekê bikê Tu ji vî êşê xilas nabî. Ê heya dibê ka bila Behlûl werî. Ka bila ew Behlûl werî. Bê Behlûl dibê hal û mesele ev a. Ka min ji vê eziyetê û ji vê îşkencê min xilas bike tu çi dixwazî ez ê bidime te. Bê tu çi dixwazî? Dibê ez ê sed zêrî dime te. Dibê na wela sed zêr hindik a. Sed zêrî bidime te dibê hindik a. Heyra dibê bila 500 zêr bê dibê hindik. Dibê na. Heyra dibê bila hezar zêr bê dibê na. Heyra dibê bila 2000 bê. Dibê na. Hindikan. Heyra dibê ev qesr û qonaxa min el filan deverê bila ew qesra min, vîlaya min, saraya min bila ji te re bê. Dibê na. Heyra bax û baxçekî min filan deverê bila ji te re bê. Dibê na. Heyra dibê bila saltaneta min, textê min, sultantiya min, sultantiya min, padişahtiya min bila ji te re bê û min bê xilas bika. Dibê wilo dibê a. Got ez te ji vê dê xilas bikim tê sultantiya xwe, saltaneta xwe, padişahtiya xwe tê dê min dibê a. Heyra dibê min ji vê eziyetê xilas bike, min ji vê îşkenceyekê xilas bike. Nava min li piqî hindik maye bipeqî. Hema ku piçek baş ber min herê bêhna min ferreh bibê. Tiştekî bika ku baş ber min herê. Nava xwe rehet bikim. Ez ê saltaneta xwe ez ê fida bikim. Dibê wilo dibê a. Ê dibê tê bîra te çend û berê min got saltaneta te ne hêja te got ji min pirsî te got ma saltaneta min hêjayê bi çi ya? Min got hêj ne hêjayê bi tirekê ya. Tu xeyîdî bi min da. Tu adiz bûyî. Te bêhna xwe teng kir. Ê vaye tu ji bo yî tirekê, ji bo yî tirekê tu bikê, tu saltaneta xwe tu fida kî, tu fida dikî. Got tu nikaribê bakî ji ber xwe berdê, bakek ji ber te neçê, saltaneta te ji çi re ye? Naxwe ew sîstema ku Xwedê çêkiriye, ku tu herê tuwaletê xwe rehet bikê, bakek ji ber te herê û nava te rehet bibê, hêjayê bi dinya û saltaneta dinyayê. Tu sultanê dinyayê jî bê ku bakî ji ber te neçê feyda wê nîne. Tê wê sultanetê tê ser wê tirrê tê mesrefkê tê fidakê. Naxwe ha ew tir ha ew nimeteke mezin e. Ha ew tirra ku tu dikê ew nimeteke mezin e. Tu wê nimetê nabînê ey kafiro. Lomanê Piştî ku tu ji tuwaletê derketî vê duayê min bixwînî. Min bê Elhemdulîllahil lezî ezheba enniyel eza we afanî. Elhemdulîllahil lezî ezheba enniyel eza we afanî. Got tu ji tuwaletê derketî vê qenciya Xwedê bêne bîra xwe bê çi? Hemd ji wî Xwedayê ku ev eziyet û îşkence ji min da alîkî ser min bir Û ez rehet kirim. Ha ew jî nimeteke Xwedê ye, mêzena dibê piştî wê re hemdê Xwedê bike. Ne ku hema gava te av xwar, te xwarin xwar, tê bê elhemdulîllah. Ha ku tu ji tuwaletê jî derketî, tê bê elhemdulîllahillezî ezhebe enniyel eza we afanî. Haydî ê me em misliman ferqa me û kafira wek kafira. Ey ew kafirê got wilo dibêje ferqa me mislimana ev a. Hûn saltanetê dibînin lê hûn wê nimeta Xwedê hûn nabînin. Goyî dî li we teng bû hûn ê wê saltanetê hûn ê ji wê tirrê re hûn ê fida bikin mecbûrî. Ê me ew saltanet a me nebêjî em ne sultan û padîşah jî bin. Gava em ji tuwaletê derketin em musliman bîr û baweriya me heye ku ev ji dana Xwedê ye em Xwedê têne bîra xwe. Em dibê Elhemdulîllahillezî ezhebe enniyel eza We afanî. Hemd ji wî Xwedayê re bê ku ev eziyet, ev îşkence, ev nexweşî ser min da alîkî û ez rehet kirim. A. Belê. Ferqa Îslamê û kufrê ev a. Hûn kafir, hûn seresere dibînin. Ê me Misliman em seresera û binebin hemîkî em dibînin. Elhemdulillah.